mamoste Şêxmûs Mihemed Bore me, branşê civaknasî amadayî sisê. Waneya me îro li ser komîn û kooperatîf. Me wek pênase, wek karê sereke yê komîn û kooperatîfê di waneya xwe yê çûyî de bir, anha mînakên ê zindî yê ku li cîhanê çêbûbûn li ser komîn û kooperatîfa em ê bi hev re par bikin. Yek tevgera karmatî. Tevgera karmatî yan jî bi erebî jê dibêjin qermûtî. Karekî bi awayê komîn û kooperatîfa demokratîk pêk re bûn û jiyana xwe di nêzîkî 40 salî de berdewam kiribûn. Karmatî di destpêkê de tenê di nava komên gundî û koleyan de tê pejirandin û birêxistinkirin. Destpêkê komên gund yên li gunda jiyan dikin û nav kolan de kesên kole tê pejirandin û birêxistin birêxistinkirin. Lê tevger her ku diçe di çarçoveya Rojhilata Navîn de hemû kom û derdorên civakî yên ji derveyî dewlet û desthilatdariyê dibin di bin banê xwe de kom dike, dixe bin çengê xwe de. Destpêkê bi gund kesên li gunda jiyan dikirin û kesên kole dest pê kir, xwe bi rêxistin kir. Piştre hemû kesên ku li dijî desthilatdariya dewletê ne tevlî vê tevgerê dibin. Di nava tevgera karmatî de jin nirxdariya xwe careke din bi dest dixe. Ji nivri nirxê jinê yan jî em bêjin qîmet tê dide jinê. Jin ji nivre nirxandina xwe yanî nirxdariya xwe bi dest dixe. Careke din jin piştî Sumeran li ba Karmatiyan nirxê xwe diparêze yan jî vedigerîne. Karmatî girîngiyekê taybet didin perwerdeyan zarokan. Perwer, zarokan perwerde dike yan jî perwerdeya zarokan. Dixwazin zarokê wan li ser rêbazên demokratîk û komînal mezin bibin, ava bibin, tev bigerin. Di tevra karmatî de kesên mamoste, rêber û pêşeng in. Di tevera karmatî de kesên mamoste, rêber in û pêşeng in. Perwerdeya zarokan digirin ser milên xwe. Kesên ku dikarin van zaroka bi wî rêbazê demokratîk û komînal perwerde bikin, ew kesên mamoste ne yên ku weke rêber û pêşeng li wan tên nerîn. Kermatîn gav bi gav avakirina pergala xwe ya jiyana komînal û aboriyê çêkirine. Li jiyana xwe dinerin ka me çawa jiyaneke aborî komînal di nava xwe de çêbikin. Ji gelên ên ku li herêmên bandora xwe li wan kirine destpêkê baca a bi nirxê yek dînarî distînin û bi vê destkeftiyê xebatên tevgerê dimeşînin. Va bac ew fitr yanî gava ku mesela mirovek rojî digire sih rojî rojî nagire mesela hinek jê mezin in bi nexweş in her wekî din di dawiya rojiya xwe de fitrê xwe didin. Çar roja fitrî ne temenê çar fitra din eve ya her mehê dînareke yanî tiştekî Ew qasî nirxê wê tune di nav wan de. Di vir de hêdî hêdî karê xwe jî pê dimeşînin. Ji aliyê karmatiyan ve vê cara vê carê bace bi navê hicret yan jî hicret ku nirxê wê serê her kesî yek dînar e tê standin. Di nava malbatê de çend kes in? Pênc kes in, pênc dînar divê hûn bistînin. Ji vê bajê çi dike beşek li xebatên birêxistinkirina gel û li sazîbûna tevgerê tê mizaxtin. Hinek ji vê bacê a ku dan hev li sazîbûna tevgerê ji bo ku tevgera xwe bi sazî bikin û birêxistina gel serfa xwe dikin. Û bi beşekî jî pêdiviyên kesên desteng tên dabînkirin. Kesên belengaz, hejar, feqîr di nava xwe de wan hinek ji beşek ji vê baja ku kom kirine ji gel didin vana. Dixwazin civakê wekheviyekê di nava wan de çêbikin. Karmatiyan ji pêncan yekê destkeftiyên xwe yên şênberî, cil û bergên xwe û xwarina xwe didan tevgerê. Ji pêncan yekê. Yanî em bêjin pênc dînarê te hene tê yekê bide. Ji cil û bergên xwe, xwarina xwe, tiştê xwe her tiştî ji pênca yekê. Karmatî pergala hevaltî, hogirî û dostanî jîndar dikin. Pergala hevaltî, hogirî, dostanî jîndar dikin, zindî dikin. Ji gel re dibêjin çi? Ji gel re dibêjin hemû destkeftiyên xwe yên şênberî li navendekê kom bikin û derbasî avakirina jiyana hevbeş bibin. Hemû tiştê ku di mal û milkê we heye, tiştê we heye li bînin navendekê kom bikin, deynin û derbasî jiyana hevbeş bibin. Gel jî weke ku tê xwestin tev digere. Gelê ku tevî vê tevgera karmatî bûne bi awayê komîna û kooperatîfa demokratîk û komînal çi tiştê wan heye dirin wê navendê vala dikin û derbasî jiyana hevbeş dibin. Di civaka tevgera karmatî de ya ku ava kirine tu sermayedarekî taybet tune ye. Ê ê ku yan mirov tu bêjî yekî xwedî sermayedar, yekî rasmalî, yekî tacirekî pir mezin tune di nava wan de. Hemû nirxên wan ên şênberî hevbeş in. Parvekirin û alikarî bingeh ji xwe re digirin. Bi hilbirînê re berhemên ku tên bidestxistin li ser bingeha hevbeşiyê tên parvekirin. Çi tiştê ku ji xwe re çêdikin, ava dikin li ser bingeha çi hevbeşî tê parvekirin, belavkirin. Ev tevgera karmatî bû. Ana modela kolhozan, modela kolhozan li Sofyetê. Kolhoz li Sofyetê. Modela kolhozan li Sofyetê. Kolhoz komeleyên çandiniya kolektîv in ku li ser xakên ji aliyê dewletê ve hatine dabînkirin hatine sazkirin. Lawir û amûrên hilbirînê girêdayî kooperatîfê ne. Ax jî bi awayê fermî girêdayî dewletê ye lê di kar û xebitandinê de girêdayî kooperatîfê ye. Kolhoz ji aliyê birêveberiyeke ku bi hilbijartina komê hatiye erkdarkirin, her wiha ji aliyê serokê ku ji bo salekê ji vê birêveberiyê re hatiye hilbijartin ve tê birêvebirin. Pergala hilbirînê buha û heqdest ji aliyê dewletê ve bi awayekî navendî û li ser bingeha bernameyên demdirêj tên diyarkirin. Beşek girîng a berhemên ku tên bidestxistin li ser bingeha hevpeymanê ji dewletê re tê firotin. Tiştan di nava xwe de çê dikin weke tu bêjî kooperatîfeke mezin di nava xwe de ava kirine. Tişta çê dikin, hilbirîna derdixin, tiştên nih çê dikin, difiroşin dewletê. Yan jî çandiniyê dikin, lawira ji dewletê tînin, çandiniyê bi wan dikin, çi tiştê berhemê derdikeve di ji wê xakê, tevî ku xak a dewletê yê, çi tiştê ku derdikeve difiroşin dewletê dîsa. Di kolhozan de li gorî pîvana herî bilind a berhemdayîrê, pergala hilbirîna yekgirtî ya ku xwe Dispêre xeleka zanistî û teknolojiya pêşketî bingeh tê girtin. Di kolhozan de li gorî pîvana herî bilind a berhemdariyê de pergala hilbirîna yekgirtî ya ku xwe dispêre xeleka zanistî û teknolojiyê pêşketî bingeh tê girtin. Ji bo her herêmê berhemeke cuda yan jî di beşa berheman de kûr bûne. Bi vî awayî di mijara hilbirandina çandinî lawirvaniyê de ya ku hatiye diyarkirin pispor bûne û hevtemamkirina herêman tê pêkanîn. Yani em bêjin. Çend herêm hene, her herêmek bi karekî radibe ji bo ku hev temam bikin. Tiştên ji vê herêmê yek pambo, yek genim, yek nok, yek nîsk, yek bêjin lawirvanî, yek her wekî din her yek bi karekî radibe, yek cil û bergan çêdike, yek nizam çi çêdike. Hemû berhemên xwe bi hev re parve dikin. Kolhoz di hilbirîna çandiniyê de sûdên pir girîng ên weke berhemeke di asta bilind de kêmkirina bêkariyê, kesên bêkar di nava wan de namînin, bihêzkirina giyana komê, koma wan bihêz dibe ji ber çi timî bi hev re yê û di çanda jiyana civakî de bi ev yanî bihêzkirina jiyana giyana komê, rihê komê xurt kirine û hiştine ku di çanda jiyana civakî de bêhtir xurt bibe. Cudatî û bêdadiyên ku di nava civakê de jî di asteke girîng de derbas kirine. Ew yanî kes ji hev ne cuda ne û dibêje bêdadî di nava civakê de ev ast derbas kirine. Êdî civak bi bi rengekî dadî tê meşandin. Di kolhozan de wekheviya jin û mêr, hevkariya di navbera gundî û karkeran de hebin jî ji ber ku taybetiyên demokratîk û ekolojiyê lawaz bûne, di encamê de hatine rewşa kargehên aborî yên kapîtalîzma dewletê de. Waneya me li vê dekê bi dawî dibe, em ê pirsê nirxandinê bi hev re çareser bikin. Pirsa destpêkê, karmatî di destpêkê de di nava kîjan koman de tê pejirandin û rêxistin? Me got karmatî di nav di destpêkê de tenê di nava komên gundî û koleyan de tê pejirandin û rêxistinkirin. Pirsa di dua di civakê de bandora tevgera karmatî şîrove bike. Di civakê de. Di civakê di civaka tevgera karmatî de ya ku ava kirine tu sermiyanekî taybet ê mirovan tune ye. Hemû nirxên wan ên şênberî hevbeş in. Parvekirin alîkarî bingeh e. Bi helbirînê re berhemên ku tên bidestxistin li ser bingeha hevbeşiyê tên parvekirin. Pirsa sisiya bandora kolhozan a di hilbirîna çandiniyê de diyar bike. Kolhoz di hilbirîna çandiniyê de sûdên pir girîng yên weke berhemeke di asta bilind de komkirina kêmkirina bêkariyê, bihêzkirina giyanê komê ji xwe re bi dest dixin. Pirsa çara, Kengî kolhoz hatine rewşa kargehên aborî yên kapîtalîzma dewletê? Dema ku taybetiyên demokratîk û ekolojîk lawaz bûn di nava wan de, di wê encamê de hatine rewşa kargehên aborî yên kapîtalîzma dewletê. Waneya me li vê dekê bi dawî bû, bimîn kêf û xweşî heta waneyeke nû.